Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji Kobanî Yenal Tahir stranek bi navê Sibe Eîd e derxistî ta ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê her wiha jî dawîtirîn nûçeyên hunerî yê hunermendê hêja Yenal Tahir wê biriya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Niha hunermendê hêja Yenal Tahir bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe, sibaha te xweş be. Siba te jî û ê we jî û ê hemî guhdaran xweş û geş be ser sera ser çawa. Gelek spas mamoste Yenal destpêkê em ji te dibêjin pîroz be berhema te yî nû sibe eîd e. Sax bî vaya diyarî ji ji her kesê ku di vê gurbetê de li ê li gurbetê ê ku dayika xwe û bavê xwe ê ku wan da kirî û ê ku ji mêj de nedî va va diyarî ji bo wan bû. Belê. Armanca xwe te got ji vê stranê mamoste Yenal ku diyarî ji bo wan kesên ku Yên ku diyên xwe yan bavê xwe yan jî li biyaniyê dijîn û êşan dikişînin. Balkêş e her mijarek ji mijarên berhemên te nexasim yên kurdî mijarên taybet tu dibijêrî ta ku bibe berhem wekî ev berhem wekî berhemên girêdayî rewşa deverê. Her wiha jî hunermendên girêdayî nêzî hestê mirov pir heye. Çiqasî tu li mijara strana xwe miqate yî? Walla ez miqate me ez tim dinêrim ino guhdar cemawer bî mihtacê çi ye û çi dixwazin gudarî kin. Çi êş gerek were derbirîn, çi êş gerek were derbirîn. Erê yani. Belê. Bi dilê wan û xwestekê wan de qandek ez dixwanim ez dixwazim bînime ci. Ê de divê divê êdî da jî va gotin ji min re hatin va strana. Belê. Walla min nêrî yani ino ew ê yani êşa Êşa milet tê de xuya ye yanî. Yanî dibê felsefakê dibê dibê kencî însan însan bi bi hacê kene jî û girî ye jî. Belê. Girî jî wextê ke wextê ku digirî jî li ser nefsê xwe û ser Belê. Ew ê xwe kêm dikî yanî kêm dibe. Dahî dibe me va wa çêkir çişkî êşê va miletê ku me qala wan kir ji bo wan me çêkirî Belê. kêm bibe yanî. Belê belê. Û hezkirin jî zêde bibe. Baş e mamoste niha em ê behsa van xalên giring te anî ziman niha em ê bikin. Destpêkê de em nas bikin ekîba karê vê berhema te yî nû. Gotin, gotinên wê kê nivîsandiye, awaza wê kê jerdaniye, mîks û mastering her wiha jî li ku dîmen hatine kişandin yên klîpê. Walla em ji helbestê û awazê dest pê bikin. Helbest Belê. işte got tîma Efrînî Belê. û awaz Salih Şadyar. Erê. Vana jî her di jî ji bajarê me yê Efrînê ne. Ê me silavê me ji wan re. Erê silavê me û rêzê me ji wana re ti ferq neqeba me tune Kobanî, Heseşê, Qamiş û Cezîrê vana gî parçek ji ew dileke vana jî gî damarê wî dilî ne. Belê helbet. Erê erê işte sînarîstê wî na jî Baha Rewan Baha Belê hunermend Baha silavê me jê re. Erê hunermend Baha silavê me jî jê re û jî hunermendeke Belê. Serkeftinê jê re dixwazin. Belê. Û vîdeo wî Ferhat çêkir. Erê walla bes bi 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 yanî bi haleke weke dibên bi haleke îsafî em berî berî îdî cejna îdî di sê çar riyan de va va berhema û va vîdeoya gît çê bû. Belê. Yanî binê niha rî rî înî ew bû rî înî îdî bû rî çarşemê min ez ez niha li Köln im ez çûme bajarê Êsin li wir Dîmen hatin li wir dîmen dîmen li wir hate kişandin û montajê montajê stranê rî pêncşemê çêbû rî înî jî Dawî bû. Vîdeo daxist. Gelekî baş e. Ez pir qeleq bûm min û ne bi ne ew be yanî dîsa jî Xwedê zanê ez dibêm me me bi dilê cemawerê xwe Helbet bi dilê cemawera yê mamoste Yenal. Baş ka em hinekî Belê ku belê ku ez bîr bikim. Belê kerem. Me li stûdyo mix û mastering û û me sewt li cem Belavkirina muzîkê. Azad Azad Menan silav û rêz ji wî re jî. Helbet çêre. Erê. Baş e mamoste ji xwe berhemên te baş hene ne bi zimanekî bi kurdî bi tirkî hebû û piştî salên du hezaran bi erebî jî tu berhem didin wekî jimar ji bo arşîvkirinê jimarek heye em bêjin berhemên te ev qas in nexasim yên kurdî yanî em dixwazin nas bikin çend berhemên te taybet yên bi zimanê kurdî henin. Wallahî te dî berê me digot albûm. Hel belê. Albûmeke min kurdî hê di hîn di di wextê ehdasê Sûrî dest pê kir. İnşallah careke din dubare nebe. Çû em ji ew xelas bûn. Erê min çêkiribû dorê ne deh strana û her ku min dikê daxista min dikê ew bikira mişkila çê dibû. Belê. Li Rojava min mitim min ew dikir yani. Belê. Min digot bira bimîne. Heta niha jî hîn ez ew dikime. Ez niha yek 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 ji wan te dî ji wan ber ji wan berheman dîsa ji nû bû min daxist. Belê. Belê. Yek ji wan awaz û awaz û gotin ê Cî wî bihişt bê Mihemed Elî Şakir mamosteyê min î mezin. Tê bîra te. Tê bîra te. Belê berhemek gelekî xweş. Erê. Me ew di di daxistin hîn jî heşt mane ji wa albomî. Belê. Ez ser dişixul me na ser kar dikim yek yek ez dax me. Erê te bes işte va strana me çêkir ji bo cejna îdî hat me vaya kire rêzê me vaya daxist. Belê. Ê min ê erebî jî zaten erê Seed Huseyînî silav û rêz ji wî re jî. Muzîkjenê hêja. Muzîkjenê hêja û bi nav û deng. Belê. Ez di filman de te dî bi muselselatê Sûrî navdar de ez bi wî re min kar kir û me bi Diktor Re'ed Xelif re kar kir silav û rêz ji wî re jî bi Ridwan Nasirî re jî. Erê di vana dura jî albûmê min ji te bi Seed re Şib Îtîzar bi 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 navê Şib Îtîzar Şib ew ye jî Şib Îtîzar erê. Belê belê. Baş e em behsa vî warê girîng bikin belkî ew warên ku bêhtir Guhdarên Ereb te nas kirin mamoste Yenal. Strana ji bo te te ra rêze fîlman warekî giring e tu derbasî vê vî warî bû. Te karîbû hebûna kesayetiyek di vî warî de çê bike. Destpêka te bi kîjan rêze fîlm bû di strana te te ra rêze fîlman de di vî warî de? Walla destpêkê filmê muselselê Fewaris bû ê didiyan El Fewaris ê didiyan Xewalî bû. Belê. Ê sisiyan Leyalî Salihiyê. Belê. Rêze filmên bi nav û deng in. Belê. Erê wala. Belê Haret el Qubbe, Eyam Salihiyê. Dawî bû. Bab el Hara. Qubbe dawî bû. Bab el Hara erê û Leyli Salihiyê, Kom el Hecer, Kesîr min el Hub, Kesîr min el Unf. Belê. Erê û filmeke sînemayî Mihemed Hinêdî ra Emîr el Bihar li Misir li Misir. Vaya jî bi Doktor Raad Xelef re me Belê. Ew kir. Yanî hîn jî belkî tişne me bîr kiribin. Belê. Baş berhemên te henin di warê strana ji bo rêza filman. Niha mamoste Yenal ev ev warê han yan ev şêweya han ji stranê ya ji bo rêza filman Çiqasî zehmetiyê wê henin û bêhtir zehmet in ji strana ya cureya din wekî strana evînî ya neteweyî cudabûna wan her du beşan heye ti cudabûn yan stran û Cuda a belê. Erê cudabûna wî nehat mesela mesela nehat em stûdyo rê duniştin divê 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 çîrokê çîrokê filmê ez zanibim seba ez wî wî ihsasê pê Belkî mesela na Leyli Salihiyê meşe ew dîmenek min min li wan dinêrî mesela em bêjin motê tilbê mesela yani ino wextê ku tilbê dimrê wextê ku ew ew zarokê çûk xewalî de nevê xwe çi bû wextê mir di vir de lazim e ez tiştekî bêjim ez Ez do rolekî pir bilîzim heta ku ez cumhur Belê belê. Ew Bikişîne. Qaneh bikim min bikişînim erê. Ê di vir de yanî tedî muzîk muzîk rolekî xwe pir heye. Te niha mesela Belê. tu filmekî filmekî binêre ya tiştekî binêre bê muzîk tiştekî bi te re ew nake yanî ama yanî wextê ku muzîk muzîk rolê ez Ê min bi nêrîna min muzîk sedî ne sedî sede sedî heştê nod bandorê dike. Bandorê xwe pir heye. Erê di vir de jî hîdo yek wextê ku ey kîjan filma bû berî yan çîrok ji min re dihate gotin mesela ê mesela ê Hartil Hartil Qibê vê talî wextê ku Belê. Lawê Ebû Ez mir ji min re çîrok hate gotin min dîmen dî gorî wî dîmenî Min wextê got ya weledî wext ez vî vî ez vî ewî dibêjim Baş e. vî stranê çûk dibêjim. Yanî seba em millet jî razî bikin bira kes Belê, belê. ew neke yanî bira Baş e. Mamoste niha pirsek girêdayî teknîka stranê. Niha wekî hest ji bo van dîmenên ku gerek di bandorê li kesê ku temaşevan li wan dîmenan bibîne ew hest ji hest dest pê dike ku tu wê bandorê çêke yan jî ji bêhtir ji ew îmkaniyatên li ba te hin pir pir balkêş in di warê stranê de. Yek ji wan ku tu bi zêdî du oktava yan bêhtir jî tê distrê. Yan sê oktav jî. Erê. Ez tedî Ömür jî dorekî dilîzê. Belê. Erê ez berê çend salan sê oktav nîv jî min distira. Û niha jî yanî ez hîfaz min ser ew kirî taban. Belê. Çawa çawa ku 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 laşê însên bê mihtacê temerînan e û ewana jî temerîn temerînê sewtê jî hene û ew jî hene ez ez wan jî kar tînim. Erê meselen ez kesekî ez ji kesê ku ez cixarê venaxim ez ez alkolê venaxim. Erê yanî ez ew dikim hewl dikim hîfazê ser wî rewnaqî bikim yanî. Belê. Erê. Gelekî baş. Erê. Baş mamoste niha em ji bo dema te jî em zêde nebin niha bo ew hunermendê ku bi bi sê zimanan distrê bawer im niha tê bi zimanê elmanî jî li gorî min bihîst lê te hey tu bistrê. Çi tê xwestin yan jî çi gerek li ba ba vî hunermendî yan vê hunermenda han peyda bi û li ber çava bê girtin ta ku karibe mafê stranê bi wî zimanî bide? Niha berî giyan binê nas wextê ku te te got te got sê strana Sê ziman. Strayê ez erê li vir de jî ez dixwazim stranê xwe yê Ircaîlî ew jî ew jî berê erê berê vî dawî derket silav û rêz. Malî em jî stranek pir deng veda ew jî gelekî. Erê malî em ji ji awazê me bûn gotin û Samir Xezal bûn. Erê û klîp jî Se'd Huseynî bû bes ê Ircaîlî gotin gotin Ehmed Bedî û denhêner ew jî Ehmed Bedî bû awazê min bû ew jî dilê dilê cemawer de ciyek girt. Belê. Erê. Belê. Em vegerine em vegerine va ser ser mijarê ku te ser pirsa ku te ji min kirî. Belê. Ê min ez dibêm kê çi stran kîjan zimanî stran divê wî stranî zanibe çi dibêje. Mesela ku em Tirkî ez Tirkî dibêjim ê min ez Tirkî diştexilim Tirkî xweş xweş diştexilim xwandin û bi nivîsandin jî ne nû bes ez erê ez zanim çi dibêjim Erebî dibên e'î me eqûl hinek distirin bes ino werga ew kirine ezbere kirine werga distirin. Baş e. Niha xalek Ah, kerem bike. A ser ser Almanî jî, Almanî jî yanî te dî Almanî pir kes ne belkî nizan dizanibî Alman Almanî zimanê Almanî lügat zimaneke herî zor e yanî. Belê zehmet e. Dibêjin. Erê ku ez dibêm ez ku ew bikim lazim e ez xweşik vî zimanî jî ew bikim ser ez kar bikim. Baş e, niha bawerim derketina te dervî welêt û li Elmanya têkiliyên te li gel wan hunermend û komên Elmanî baş bandora xwe kirin di meseleyê ahingan û bêhtir zêdekirina cemawerên te mamoste. Niha ez dixwazim vê pirsê jî bêjim û piştre jî em nas bikin projeyên te di dema bê di dema Te jî zêde nabim. Çawa dikare li gorî nerîna min dikare hestê kurdî di stranan de winda neke bi çi zimanî be? Ew ew dema ku mero li dengê te guhdar dike mero dizane ku kurd e yê distrê. Niha tiştê tiştê nêzike dil de tiştê ku dil de hatî çandin. Yani em Tu çi qasa bikî nikanî jê ew wî. Hestê hestê Kurdî di dilê min de hatî çandin ez zaten esasê bingehê bingehê muzîkê û û ew li cem min ê Kurdî ye te nas kir. Belê. Dehî dibe ez di kîjanî de di kîjanî de heta bi erebî wextê ku min bi Seed re stran em va va proja çêkir wê çaxê gotinê wî bû jî yanî got no kes wanî bi vê bi vê tarî bi vê bi vê şeklê kes erebî nastire yanî tune ne leno ez hestê min î kurdî hestê min î kurdî di di muzîkê kîjan zimanî de ji bistirim ku ku erebî bê ku tirkî bê ku çi bê hestê kurdî ê ê berê giyan ew ya tê. Belê belê. Dişa erê yanî tiştê dil da Bingehe û tova hestayê bi zimanê kurdî meriv bistrê û ji xwe mirov kurd bi helbet bi zimanê xwe û bi hestê xwe bêtir kûr e û girêdayî. Belê mamosteyê hêja niha dema bê berhemên te nû henin çi projeyên te di dema bê henin mamosteyê hêja? Erê berhemên ne ji te weke ku me behs kir ê minî ê minî berê hene ez ser kar dikim niha divê hinek hinek ritmê wî werine guhertin û mix û mastering lazim e ez dîsa nû bikim. Erê û wekî din jî mesela niha Xwedê cî wî bihişt bike mamosteyê me yê hêja berê çend rojan Şevger Mîrza. Şevgerê Kurdî erê çû Belê li xanê xwedî. Koça xwe dawî kir. Ew ya jî şeş heft berhem dabûne min û ez wana jî ez bi kar bînime. Erê mamoste va yanî mamoste ne pir hene bilindê Amûdê bêjin Tedî ê mamoste ew jî nemir Reşîd Sofî ew jî di stranê xwe bi xêr hat. Yanî bi mixabin stûnek ji stûna hunera Kurdî bû mamoste Reşîd Sofî. Erê. Belê belê. Xwedê cî wî xweş bike. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bik mamoste Genel. Di dawî komek hezkirin ji cemawerê min re. Belê. Ê ku li me gudarî dikin na. Ez rast em li gurbetê ne bes dilê me tim li cem we ye û û karmendê ji Bûyer FM re û karmendê her ji her kes di bin ala Bûyer FM de kar dike. Belê. Gelekî baş. Taban stranekî me jî hê ji gotinê bavê Alan ew jî em kî ser wî jî Baş e. Awazê min e. Baş e di dema vê diva me nûçeyek din jî nas kir. Gelekî baş. Mamoste niha berî ez bi dawî bikim dema ku Yenal Tahir navê vî hunermendê hêja tê gotin strana Xweziya hêvî tê bîra min. Erê. Xwezî hêvî. Nizanim deng li bawe sibehê şiyar e. Eger eger dikare wilo perçeyek jê wilo zindî bêje ez ê pir kêfxweş bim. Walla xwezî hêvî yanî belkî ez tedî rast e tenha ew kir sibê zû ye. Tedî sewtê me ve nebiye. Ev stran. Belê. Ez ew bikim ji te re yanî taban ne bi sewtê me me tomar kirî. Xweziya hêvî pêk batana ew rojin xweş vegeriyana xweziya hêvî pêk batana ew Cin xweş vegeriyana em biçûk bûn evîndar bûn tiştê ber bû xewn û çû Deng li dinê bi spas ji bo te mamoste Yenal Tahir bawer im ev stran ji gotin û awazê hunermendê nemir Reşîd Sofî ye. Na awaz ê awaz ê mamoste Reşîd Sofî bû gotin jî ê Ebdulqadir Peqlawe. Belê belê. Gelekî baş gelek spas ji bo te hunermendê hêja Yenal Tahir tu me re bo biriya telîfonê û her dem tu serkeftî bî. Ser sera ser çavan ez kêfxweş bûm bi we re bûm û serkeftin ji we re jî dixwazim. Spas. Spas xweş bi te van. Sibayî de kanî. xwe ji ser me bişo Şerê xwe tu ji ser me bişo Em ê bimirin û va.